Îro li bajarê Dirbêsiyê siyasetmedarê Kurd Hemîd Hecî Derwêş hate bibîranîn. Ew hem kesayetî, hem siyasetmedar, hem jî yek ji damezrênerên yekemîn partiya Kurdî bû li Sûrî. Her wiha sekreterê berê ya Partiya Demokrata Pêşverû ya Kurdên Sûriyê bû. Li bajarê Silêmaniyê jî ev dîmenên Dirbêsiyê ne hûn dibînin. Dîmenên bîranîna Mamosta Hemîd e. Di nava Kurdan de weke Mamosta Hemîd dihate naskirin. Li bajarê Silêmaniyê jî duyemîn salvegera koça dawiyê ya Hemîd Hecî Derwîş bi rê ve çû. Nûnerê Partiya Pêşverû li Kurdistanê Elî Şemdîn ji Rûdawê re got, Hemîd Hecî Derwîş daxwaz dikir di destûra Sûriyê de îtîraf bi mafê Kurdan bê kirin û bi wê siyasetê karîbû pêwendiyeke baş bi hemû aliyên Sûrî re çêbike. Çûna wî dibêje valahiyeke mezin di siyaseta Kurdî ya Rojavayê Kurdistanê de hişt. Elî Şemdîn di derbarê kongreya partiya xwe de jî got, dema ku derfet hebû yan jî derfet çêbibe ew amade ne kongreya xwe saz bikin. Hemîd Hecî Derwîş di 24 Cotmeha meha dehan sala 2019 de li nexweşxaneyeke Qamişlo bi celteyê canê xwe ji dest dabû. Mamosta Hemîd sala 1930 li gundê Qeremanê yê Dirbêsiyê ji dayik bûbû, yek ji damezrênerên yekemîn partiya Kurdî bû li Sûriyê. Rastî Kak Hemîd Derwîş wekû kesayetiyekî bi nav û deng, karîzmakî siyasî di nav Kurdê Sûriya de bîr û boçûnekî wî taybet hebû bi rastî. Ew li gel slogan û şîaratê berz nebû, her waqiî teamul li gel siyaset dikir. Ew bi xwe bawer bû bi Kurdistanek serbixwe û yekbûyî. Belam êsta li gol hel û mercê êsta her beşek dibê bi xwe kar bike bi destanîna mafê xwe. Li Sûriya sîstemek dîmoqratî fîdralî dixwest li destûr de dan bi danê mafê Kurd wekû îdara zatî yan xweseriyek yan her ştekî awa bi dest bixê. Ebeden qet li gel şîaratê berz û qol nebû. Duwem Bi bem siyaseta niştimanî a waqiî twanîbû bi rastî pêwendiyekî gewre û qûl li gel hêzê siyasî û pêkhatê neteweyî û ê ayînî Sûrî dirust bike, bûbû wekû remzek wetenî niştimanî li Sûriya. Çûna wî, nemana wî bi rastî boşayî gewre hişt, karîzmakî wetenî waqiî li saha xiyab bû. شونا وی ما بەتال. کۆنگرە تا ئێستا وەعدی ماوە ئەڤ دو سال ژیکی بێ حەمید دەرویش حزبە پێشڤەرو کارێ خوە بەردەوام کرد هەر کاتەکی دەرفەت بێ ئامادەیە کۆنگرێ خوە ببەستێ و هیچ کێشەیەک نینە سەرکردایەتیە یەکی پێشڤەرو کاری بوو دو سالێ چویدە یەکرێزی یەک هەلوەستی ئەو ئەمانەتێ کاک حەمید ئەو میراتە کاک حەمید ئەو حزبا کاک حەمید بپارێزێ. هەرد پارێزیش.